Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja, guhdarina ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê Tebbet, Sûrê Leheb de îro înşallah em ê tefsîra ayetên mayîn bikin. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zate leheb ve imraetuhu hammaletel hatab fi cidiha hablum min mesed. Sadakallahul azim. Serwet û qezanca ku kirî tu feyde nedayî. Ew dê bikeve agirekî bi pêt. Digel jina wî jî ku ew pişthilgira dar û stiriyan bû. Di stûyê wê de werîsekî girêdayî heye. Gelî temaşevanên hêja, di ayeta di duwa de Rabbê alemê got, Estaidu billah, Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Ji vê ayeta han re du mane hene. Ayeta yekem, maneya yekem ku em bêjin ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Yanî em vênakê bi nehyê em mane bikin, mana wê her wekî qeskê dî me gotî, yanî serwet û qezenca ku kirî, keda ku kirî feyde nedayê de. Û ya di duwa, mana di duwa jî ew e, ma agna anhu maluhu. Çi feyde dayê de malê wî, we ma kesebe û çi kesb kir, çi kar kir, çi em bêjin qezenc kir. Bi her du mana jî yanî tê manakirin. Baş e, sebebê ku Rebbê Alemê E di vê ayeta han de got serweta wî qezenca wî feyde nedayê de. Sebebê wênakê çi ye? Ji bo nuzûla vê ayeta hanekê di rîwayete de hatiye rîwayetkirin ku dema ku pêxemberê me aleyhisselatu wesselam pêxembertiya xwe îlan kir ku ji te re bêjim yanî di vê mijarê de Ebû Leheb jî dijminantiya wî kir êdî wisa tirsiya tirs û lers pê ket bi Ebû Leheb êdî got eger got gotina biraziyê min heq be Eger dînekî wiha hebe û cehennem hebe û tiştekî wiha hebe, malê min heye û zarokê min heye û ji te re bêjim kî kare çi ji min bike? Îdî Rebbê Alemê bi vê ayeta hanekê bersiva wî da ku ma exna enhu maluhu we ma keseb. Yanî kesba wî, malê wî ti feydek nedayê de. Îdî di vê mijarê de ewî jî û ji te re bêjim pîreka wî jî bi malê xwe bi serwetê xwe dijminantiya pêxemberê Xweda aleyhîsselam kir û malê xwe jî di vê oxirê de feda kirin. Heta jina wî Ümmü Cemîl dibêje dibe eger ku dawa Muhammed bi ser keve ez qesem dikim dibe wisa stûyê wê de wisa ewkek hebû zêrê wê de hemû strê stûyê wê de xişrê wê nakî got ez ê van zêrê xwe teva ez ê feda bikim. Bi vî şekilî dijminantiya Xweda û pêxemberê wî nakê dikirin. Îdî malûm e ma exna enhu maluhu vir de mal bi kurdî jî em bêjine mal. Îca ev keseb we ma kesebe ew şew kesb kiriye Alima gotine meqsed ji vê kesba wî mana zarokê wî nakêne. Zarokê wî nakêne. Yanî ji xwe hedîseke pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî heye di vê mijarê de gotiye Inne atyebe ma ekele reculu min kesbihi we inne weledehu min kesbihi. Gotiye tiştê ku herî xweş ji însana re ew tiştê ku bi destê xwe kar dike em bêjin keda destê wî nekeye. Qezenca wî nekê. Dibêje we inne weledehu min kesbihi. Me gote kesb dibê ewlad jî ji kesba mirovan e, ji qezenca mirovan e. Îdî di vê mijarê de ku Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam got ewlad jî ji kesbê ye we ma kesebe ayet jî wiha got yanî Kesb tê mana ewladê wî yanî malê wî jî û ewladê wî nakê jî ji te re bêjim feyde nedayê de. Heqeten jî dema ku em li mijara ayetê em meyzênin ku dibêjim malê wî û serweta wî nakê zarokê feyde nedayê de piştî ku ev ayet tê yan ev jî mucîza Quranê ye ferz kin piştî ev ayeta ku ayet daket eger ku malê wî feyde dabûye bûnayê de Zarokê wê feyde dabûnayê de haşa wê hingê ev ayeta hanekê ew ê haşa derew derketibûna. Lê belê piştî vê ayetê heyata Ebû Leheb dewam dike û zarokê wî jî lê belê feydekî na nadinê de. Heta dibê ev deheb kurê Ebû Leheb e ne Utbe û Uteybe. Ev nakê bi deheb qîskê pêxemberê me aleyhisselam mehra xwe kirine. Piştî ku ji te re bêjim yanî pêxemberê me pêxembertiya xwe îlan dike, Ebû Leheb gazî va her du kurê xwe dike dibê win qîzê Muhammed berdin. Pêxemberê me aleyhisselam zehf ber ber vê dikeve. Dibê ya Rebbî tu bi hinek seyê xwe dûrî huzura xwe kûçikê xwe tu bi wan perçe bike. Dibe kurê Ebû Leheb rojekê diçe rê rêkî de diçine ticaretê li cihekî li qonaxekî dibe şêrek tê û nava wa qesrê wî ya bêhna wî dike rade wî nakê perçe perçe dike. Yanî ayet her wekî ji xeybê jî xeber dide go û zarokê wî û malê wî nakê feyde nedanê de. Seyasla naran zate leheb û ew ew ê bikeve agirekî bi pêtî, agirekî bi alev. Ev Ebû Leheb jî ji te re bêjim Rebbê alim be ew bike agirek wisa bi pêtî ku alav û pêtiyê wê nakê heye. Malûm e yani ev alav û pêtiyê vê vî agirê hanekê ne weke agirê dinyayê ne. Ev agirê Xweda ye ku Rebbê alemê Sûrê Hûmeze de gotiye Narullah ew agirê Xweda ye. Agirekî wiha renge ye ku ji te re bêjim lewahetun lil beşer tîbûyê însana ye la tubqî we la tezer kesekî ji piya nahêle, kesekî bernade û kesek jî bi mirinê jê nafilte. Yanî di wî agirî de mirin tune ye ku ji te re bêjim însan jê xilas bibin. Yanî ew mirin tune ye. Însan Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de dibêje çi ticara ku ew goştê laşê wa dihele Rebbê Alemê goştekî dî li wan dike bi vî şekilî wî ezabê dubare dike. Daîma ew ezab tê dubarekirin heta heta Xwedê hefza me û temaşevanê hêja guhdarên ezîz bike heta heta di wî agirî de dimînin. Ha ev ciyê ji te re bêjim wan zalimê ku neyartiya Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam kirine, dijminantiya wî kirine û dîsa zalimê ku riya van zalima bişopînin kî dibe bere bibe Ev ayet xîtabê wan jî dike seyasla naren zate lehebîn ew ê bikevine wî agirê ku xwedî alav û pêtî ye ew ê bikine bikevine wî ayetî. Ji ber ku evan însanê han dijminantiya Xweda û pêxemberê wî kirin. Digel ku digel ku ev pêxember aleyhîsselam pêxember bû Digel apê Ebû Leheb apê pêxemberê Xweda aleyhîsselam. Apê wî nakê. Di sohbeta xwe me derbasbûyî ku me behs kir. Xemêjênen Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de bi tenê navê zalimekî gotiye. Bi tenê navê zalimekî got ew jî Ebû Leheb e. Malûm navê neke Ebdul Uzza ye. Navê esil Ebdul Uzza ye. Lê belê Rebbê Alemê di Qur'anê de navê wî zikir nekir, leqebê wî zikir kir. Got ji xelqê jî digote Ebû Leheb. Yani malûm e Leheb ew me gote ji te re bêjim yani weke li wî zemanê însanek wisa sor sor reng û ew kêwa sor bûn ji weke weke agir Ji wa re dihate gotin, ji we got bavê Leheb laqabê wî nakê bû, navê wî Abduluzza bû. Îca Rabbê Alemê ne layiq bû ku Rabbê Alemê. di Qur'ana xwe de di kîtaba xwe de gotibûna Evdê Uzza yanî haşa yanî ji xwe ji xwe Qur'an înkariya vî dike. Eger nav be jî Rabbê Alem ew nav zikir nekir. Ya di duwa malum ev nakê apê pêxemberê me bû. Îca evî însanê han heqaret li pêxemberê me kir. Malum e pêxemberê me karîbû bersiva xwe bide, cewaba wî bide. Lê belê ji ber ku apê wî bû yanî çiqas muşrik be jî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam fedî kir ku cewaba bersiva apê xwe bide çiqas ku muşrik e jî Rabbê aleme di bedêla pêxemberê xwe de Ewî bersiva pêxemberê xwe da. Kamêjenin sûre Kafîrûn de Rabbê alemê ji pêxemberê xwe re dibêje. Muşrik malûm e ji te re bêjim yanî di derheqê Xweda de îlahtiya wî de xebera didin. Rabbê alemê ji pêxemberê xwe dibêje bê qul ey Muhammed ji wan re bêje cewaba we bide bê ya eyyuhel kafîrûn ey kafira. Yani Rabbê alemê di vê sûrê de got ey Muhammed ji bedêla min de Tu cewaba wan bide. Lê belê di sûrê Tebbet de Rebbê Alemê ji bedêla pêxemberê xwe de cewab da. Negote ey Muhammed tu ji apê xwe re wiha bêje. Ev jî nuqteke muhîm e. Yani Rebbê Alemê di bedêla pêxemberê xwe de ewî cewaba pêxemberê xwe da got seyesla naran zate lehebîn. Ew ê bikeve wî agirê bi alev û pêtî ew bikeve wî agirî de. Wemraetuhu hemmaletel hatab. Wemraetuhu ew hu raci'ê bal Ebû Leheb ve yanî jina wî, jina Ebû Leheb. Malum di vê kelîme de jî nuqteke muhîm heye. Yani ji vê jî tê fehmê ku gelê temaşevan hêja eger kafir bin jî mehra wanekê heye. Yani ji bo wê yekê Rebbi Alemîn got ku Jina wî, dûrî huzura wî, pîreka wî, we mir'etuhu hemalete. Têde em kurdî bêjin, em bêjine hemal. Hemal ji zilama re tê gotin, hemale ji pîreka re tê gotin. Hemale. Hemaletel hetab. Yanî ew pîreka wî ya ku pişhilgira dara. Dara. Ji te bêjim ew dar ya jî strî. Malûm e çima jî Rebbê Alemê got te hemaltiyê dike ji vê pîreka han re? Ya di duwa yanî te dît tu dibêjî ji wî wî zemanî de xisûsen tu ji van însanê ku ew qas xuyayî ji te re bêjim li pêş ji te re bêjim dolemend û te jê re got bana hemal Weke tu sihêfa pêk ew qasa heqareteke mezin e ji wan re. Rebbi Alem vê bi vê ayetê qedrê wan xist, wan pîs û rezîl kir, şermezar kir. Hemmaletel hetab. He? Ya di wan jî ev pîreka han, pîreka Ebû Leheb û navê wê Ummu Cemîl e, lê belê nav navê wê esil Erwa ye. Ev Ummu Cemîl weke Ebû Leheb leqebê wê nakê ye. Êdî evê pîreka han diçû ji çiyê strî dianîn strî û ji te re bêjim mala wê bi mala pêxemberê me aleyhisselam hebû. Mala wê hev vebû. Diçû ji çiyê strî dianîn ew strî wisa yek bi yek danîne ser riya pêxemberê me. Tê malûm e weke vêka şekal tune bûn. Êdî malûm e ew strî ji bo lingê pêxemberê me aleyhisselam de her eziyetê bidinê de ew strî dianî. û teadeyî dida pêxemberê me. Ca bi alemê her wekî ew strîşçiyê anî ji bo xatirê ku ezabê bide pêxemberê me aleyhisselam. Di cehennemê de jî Rebbê alemê ew ê wê bike weke hemalê hemalê êzinga hemalê êzinga dûrî weke weke kerê dûrî huzra weke merkebê ew jî ew ê di cehennemê de ew ê êzinga ji mêrê xwe re bîne. Ji Ebû Leheb re. Ew ê êzinga ew ê jê re bîne. Yanî di vê de jî yanî wisa manek heye, mana îşaretek heye ku yanî terîd yanî cezayê neqenciyê bi mislê wê ye. Mislê wê. Ya duwa jî gotine yanî ev manake ji vê jî wisa ku yanî di gotinê xelqê de hilgirt. Yanî di navbera însan de fesadî û gelajî dikir. Yanî digot ev pîrek bi fesadiya xwe meşhûr bû. Yanî kî xebere wê ji wê re digot xebere wê xeber ji însan re dikişandin. Yanî hemaltiya. xebera dikir ev pîrek ahanekê. Manek jê jî ev nakê ye. Maneke dî jî, maneke dî jî ku Seîdê Kurê Cubeyr gotiye, yanî hemmalet el hetab, yanî yanî ke ew nakê hemmalê gunehê xwe ye. Yani ew ê gunehê xwe hilgire. Û delîla xwe jî ji vê ayeta han aniye, Sûrê En'am ayeta sû yekê de, û Rebbi Alemin gotiye Seîdullah, Wehum yehmilûne ewzarahum. Ew nakê ew ê gunehê xwe hilgirin. Ca gotiye ew jî ew ê gunehê xwe hilgire. Yanî ew yanî em bêjin hemalê guneh û xeta ye ew pîrek. Hemalê wanakê ye. Yanî manek jî gotine ev e. Îdî malûm e di vir de yanî gotiye wa imraetuhu hemmalet el-hatab yanî ew nakê ji ber ku pîreka wî bû alîkariya zilamê xwe dikir. Alîkariya zilamê xwe dikir di çi de jî? Di dijminantiya Xweda û pêxemberê wî aleyhissalatu vesselam de. Îdî malûm e di vir de kî hevaltiya kî bike, hevalbendiya kî bike ew jî pê re ye. Yanî ew jî hew ew jî pê re ye. Dixwaze bere kî dibe bere bibe. Zilamê însana dibin, bavê însana dibin, birayê însana dibin. Di dijminantiya Xweda de hevalbendiya kesekî tune. Kî bibe bibe. Rabbi Alem gotiye Seydu billah La tecidu qewmen yu'minune billahi vel yevmil ahiri yuwaddune men hadallaha ve rasule. Gotiye tu leqayî tu qewmekî nabînî go dijminantiya Xweda û pêxemberê bikin hij wan bikin eger bavê wan bin birayê wan bin jî. Ayeteke dî Seydu billah Ya eyyuhellezîne amenu la tettexizu âbâekum ve ihwânekum evliyâe in istehabbul kufr alel îman ve men yetewellehum minkum fe ulaike humuz zalimun. Sûrê Tövbe de. Sûrê Tövbe dibêje ey gelê wan wan kes îman anîne bavê xwe birayê xwe ji xwe re nekine dost û heval. Eger tercîha kufrê li ser îmanê bikin wa ji xwe re nekine heval û dost û yar. Yani ew nakê nabine dost û yarê. Kî ji we wa ji xwe re bike dost û yar ew jî ji wanakê ye ew nakê zalima ye û Rebbê alemê zalima jî hîdayet nake. Mijin Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de dema mînaka dehpîreka dek jê jî Asiye diya me Asiye ye dibêje Daraballahu meselen lillezîne amenu imra'ete firavne İz qalet Rabbi ibni li indeke beyten fil cenneti ve neccini min firavne ve ameli ve neccini minel kavmiz zalimin. Rabbi alem mînaka jina Firavun dide ku diya me Asiye ye dibe ya Rabbî tu hefza min ji vî zalimî bikî, tu tu min ji vî zalimî xilas bikî û li cem xwe tu bi tu xanîkî min re ava kî, beytkî ava bikî. Em bêjin zilamê muşrik e lê berê pîreka wî rake mu'min e Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de behsa wê kiriye. Yanî ku xwe jê bêrî kiriye. Xwe jê bêrî kiriye. Ji bo vê yekê kî dibe bere bibe neyartiya Xweda û pêxemberê wî bike û neke ji me bêrî ne. Belê. Îca fî cîdîha heblun mîn mesed. Dibê di stûyê wê de jî werîsekî em bêjin girêdayî heye. Malum ev cîd di zimanê erebî de mana ev stûyê însana ye cîd. Dibê stûyê nake de jî dibê werîsek heye. Werîs. Çima jî? Qaskerê me got evê pîreke hanekê ew zêre stûyê wê de bûn go got Eger ku dawa Muhammed pêş ve herê ez ê van zêrê xwe weqif bikim. Ha di bedêla wê de jî Rebbê Alem ew ê di agir de werîsekî bi xwe stûyê nakê de ji te re bêjim di roja qiyametê ku ew nakê jî yanî çawa te ev kiriye cezayê wê nakê jî bi vî şeklî Rebbê Alem weke bê bêje têne bîra wê nakê. Ya jî yek jî ev e ya duwan jî Tenê malûm e werî stûyê kî de ye? Heşa. Te stûyê kera de ye, weke kera lê tê yani weke weke yani Rebbi Alemin di vê ayeta han de jî wênakê wisa şermezar dike, wê rezîl dike, pîs dike. Yani weke çawa ku em ji cara tu heywanekî pêş xwe duê tu wisa bar lê dikê di di cehennemê de jî ew ê bar lê were kirin û ez ji te re bêjim bi vî şeklî ew ê ji te re bêjim ji zilamê xwe re ji Ebû Leheb re ew ê êzinga bibe jê re ji bo xatirê ku alav û pêtiyê agirê wî nekê zêde bibe. Îca Rebbê Alemê bi vê ayeta hanekê apê pêxemberê me aleyhisselam û jina pa wî nekê bi vê ayetê hanekê ji me re teşhîr dike ku zalimtiya wanekê û zulma ku li pêxemberê me aleyhisselam kirine û Rebbê Alemê yanî vê jî ji me re. beyan kir got eger apê pêxember be jî ji nava pêxember be jî muşrik be yani Rabbê alemî wanekî efû nake. Îcil kur ma got em rabin îro hevalbendiya muşrika bikin. Hevalbendiya zalima bikin. Însanekî mu'min qemê jî ji ap apê pêxemberê me aleyhisselam ev ayet behsa wî diket Qur'ana Kerîm de bi tenê navê apê pêxemberê me hatiye zikirkirin. Rabbê alem bêje hevaltiya apê xwe neke ey Muhammed ez ê bikime agir de. Ji pêxemberê xwe re dibêje. Êjî ev însanê ku îro dirabin hevaltiya kafira dikin, muşrika dikin li pey wan e. Çawa vê dikin? Çawa vê bikin? Gelê temaşevan nêja. Însanê mu'min ciyê wî, ciyê sekna wî mu'min in. Innema weliyukumullahu ve rasuluhu vellezine amenu ellezine yuqimune salate ve yutune zekate ve hum raki'un. Dostê we Xweda û pêxemberê wî Xweda û mu'min in. Ewane ku li mêj dikin, zekatê didin, îtaa Xweda dikin. Ev nakên hevalê we, hevalê me ev in. Ê ku Neyarê li mêje ne, neyarê dîn, neyarê Quran, neyarê kitabê ne. Em wan ne tiştekî hev in. Em wan ne tiştekî hev in. Û vê jî em bizanbin kî hişkî bike roja qiyametê heşra wî jî pê re ye. Wê kitêba pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bê ya Rab, ya Resulullah dibe ez zehf hiş te dikim. Dibe kî hişkî bike roja qiyametê jî pê re ye. Îca em hiş Xweda dikin. Em hiş pêxemberê wî dikin. Em hij mumina dikin. Hêviya me ji Rebbê Alemê ku roja qiyametê heşra me digel pêxemberê xwe û mumina bike. Heşra me digel wan bike ya Rebbî. Em hij wan dikin ya Rebbî, em hevalbendiya wan dikin ya Rebbî. Çiqas em gunehkar in jî, çiqas em xwedî xwedî xeta û qusûr û zend bin jî ya Reb. Em heval em hevalê wan e, em hevalê em hevalê dostê te ne ya Reb, hevalê pêxemberê te ne ya Reb. Te heşra me jî digel wan bike ya Reb, digel neqs û neqs û qusûrê me, gunehê me ya Rebbî, tu me ef û mexfiret bike ya Rebbî. Gelê temaşevan nehêja em dîsa hatine dawiya bernameya xwe û dawiya sûrê leheb jî. Înşallah di bernameya me ya ku were de em ê dest bi sûrekî nû bikin înşallah. Heta bernameyekê din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.